Kadir Bozkurt bi xwe xelkê Amedê 10 sale ku di nav karê ji nûva karanîna tiştên avêtî ango werçerxandina tiştên miştên kêrnehatî da dixebite. Di nav zibilan da ew naylon, kaxit, plastîk, qutî û hin tiştên din ji hev û din cihê dike û dide berhev. Ew zewiciye û tevahiya malbata wî li Amedê ye. Bozkurt tê Enqerê demekê disekine û paşê diçe serdana malbata xwe dike û vê digere Enqerê. Sê zarokê min in. Ew ji Amedê ne. Ez tên vê derê xewatê di me sê ma dimînim car diçim Amedê. Di me heftekî mehekî ez malê dimînim. Ez car ditêm Enqerê. Ev îşî wî kaxdan top dikim, naylona top dikim. Ew karê ku dike jê dilxweşînîne. Lê Bozkurt radigîne ku li ber bêderfetiyan ew mecbûr in ku bixebitin. Valla net îşe. Ama em çi bikim mecbûrî ye. Pênanê xwinin. û vay hûn dibînin ji xwe tev ülke kirine mirtecî kampî. Kadriye Yeşilkaya ku temenê wê ser heftê sal ye, ew jî di vî karî da dixebite. Zilamê wê nexweş e û debara malê ew dike. Kadir Bozkurt jî pir caran di nav kar da alîkariyê dide wê. Zor oluyor illa. Bu yaşımda zor oluyor tabii. Vê salê min de ez vî karî dikim. Ji bo min gelek zehmet e. Heke derfeta min hebe min ti car ev kar nekire. Lê mixabin. Zilamê min nexweş e. û li nav ciyadê ye. Ez li vî dinêrim. Xwedê ji van hevalan razî be pir caran ev alîkariyê min dikin. Ew herçiqas di karekî wiha dijwar da bixebitin jî lê perêk û qezenc dikin têra debara wan nake. Carna hebûna kar û tunebûna kar dibe wek hev. Gazincê Kadir Bozkurt jî herî zêde li ser kêm qezenckirinê ye. Tuneyê kî iş nabik. Em rojê dîner rojê 150 milyon. 150 milyon tî kirê bidî, tî av bidî, tî heqê okula zarogan bidî. Çik bir çinekê. Qîm nake. Li gorî pêzanînên Desteya Statîstîka Tirkiye TÜİKê li tevahiya Tirkiye di nav salekê da bêtirî 5 milyon ton metal, plastîk, kaxit, avêteyên mineral ku kêr nehatine ji nûva tên veguherandin û nêzîkî 8 milyon ton zibil an jî tiştên bi kêrnehatî têne tunekirin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Enqere.